بهار جنکا دیا ازدیه یا کو داویا مهابوری جنافدستên Daişê rizgar bûyî. Ew weke dapîrek serpêhatiya 2 salên girtinê di navdestên Daişê de behs dike. وەکە گوتی ئەم باش قەت کردن هەچێس بەهیت برن هەچاویت برن و لێدان و تەعابان دێن وەلا ئەم هەمت بلات کردن. Keça genç derbirînê ji kuletiya seksî dike û dide zanîn kanelkî derê û çawan bişûkirin didan. Qurbanî dibêje her çend dewan hiç hêzek jî nebû lê dîsan bi zorî dihatin tecawuzkirin. serjêtkirin ez bijme te yanî hine tiştê beramberî me dikirin yanî xwedê jî wî tiştê hes nedikir. يعني قالك يعني أبصري ما إينان حطاتنا بيجي بس وما هي في داخوازي هنا ما فرابن بس كشكو جني ما وزلامت ما بتشوكد مش دستيفان كافر رزقار كل ما تشي دينا بيت يعني هاجر تشب ما تكن البرا بلاب ما بقى بس إيش دستيوان هو بينا رزقار كرن باجار و gundên Êzidiyan hatine kavel kirin. Qurbaniyên destê Daişê pir caran tên li malên xwe yên wêrankirî û malbatên xwe digerin yên di Kempaw û gundên wêrankirî de dijîn. Leşkerê Iraqê bi hêviya derkirina Daişê ji Mosulê hewldanan berdewam dike. Berpirs dibêjin, Daeş girtiyên di destên wan de wiha cuda dikin ku pir zehmet e bi operasyonên leşkerî jî bihên rizgar kirin.